Bismillahirrahmanirrahim we bihi nestaîn. Bînerê berêz û xweştivî, silavê Xwedê ser hewe bin, her cihekî hîn lê bin. Wekî ya diyar em yê di berev dîmahîka salê ve çîn û salek anî dê hêtin. Ema gel hatina salanî hindek guneh têne kirin û hindek xeletî têne kirin. Taybet rexê cihêla ve. Min divêtin behs kem da ku bibîte cihê îstîfadeyê. Tu dibînît evê şeva hinê de gencê berêz dê beşdariyê ahengê kafira de kin. Û keyfa wan ya xweş e û dilê wan yê xweş e ji ber ku sal dê hête bedilkirin. Ema ev henê ya xelet e û heram e tu wekî wan bikeyî. Û bo kesê bi sirmanê Xwedan izzet ya xelet e têkeliya kesê kafir biketin û teqlîda wan bikin. Ji ber ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de kerem ket û dibêjtin men teşebbehe bi qewmîn fehuwe minhum. Her kesekê xwe teşbîh ketin bi qewmekî çi teqlîdê di wan biketin yan jî xwe wekî wan lê biketin îden ev kesên dî ji wan hate hesêb kirin. Yanî mewzayê xeter e evê şeva henê de tu keyfxweşiyê bikey û tu biçer nav heflê di wan de û dilê te bi ahengê di wan yê xweş bîtin. Ema xeletiyeka diyo tê kirin ev henê tu dê bînît evê şeva henê de hindek ji dêk û baba dê dareka kesik înnet malê de û dê kêkeka mezin çêkin û dê nav mala xwe de wekî eydê lêkin. Ev henê dîsa ya xelet e ya heram e. Ey birayê berêz, ey xîşka berêz naçî bidin tu ev henê bikey. Belku bila rojeka ihtiyadî bîtin defte. Û dibîtin tu nezanî hindek remziyatê di vê dorê de hey ku dibîtin bû têwa xerîb bîtin belê pa mebest evan tiştê tenê çê dikin. Eger tu sehkê serê vê dora henê ya kes sêgoşe ye. Yanî neûzû bîllah defwana sê Xwedê yê tey. Defwana Allah Xwedê ye û Meryem Xwedê ye û Îsa Xwedê ye. Belê pol def me Allah yê bê şirîk e. Ji ber hindê naçî bîtin tu bi van şirkiyat ya yê razî bî. Û naçî bîtin tu meşaîrê wana mezin key. Û naçî bîtin tu qedrê van rojê tenê bigirî evê ku kafir tê de keyfxweş. Û her wesa xaleka dî eva henê ku evê şeva henê de gelek guneh têne kirin. Yanî em şên bêjîn eva henê şeva guneha ye. Hindî ku guneh têne kirin. Vica neûzû bîllah çi fahîşe bîtin otêla ve bête kirin, yan jî vexwarina meşrûbî bîtin, yan jî kesekî ji welatî derkevît û berev van welatê cîran ve çû bîtin, bo hindî da ku di vê şeva hinê de zewqî bibet û xerabî bête kirin. Teb'en ev hemî gunehê tenê tê. Taybetî vexwarina meşrûbî di bajarê di Kurdistanê de. Heta ku axivina gencekî dibêjtin Seyda wesa meşrûb tête vexwarin, Kennema meşrûb yê helal e di vê şeva hinê de. Neûzû bîllah. Belku ev ê tenê hemî sebebek in ku ev şeva hinê di nav guneha de derbas bîtin. Ey gencê berêz tu Xwedan ezzetî, Xwedê Teala Îslamiya kiriye rizqê te û tu kesekî tu bisilmanî belku şanaziyê bi bisilmanetiya xwe bibe û şanaziyê bi Îslamê bibe, ev sala bila ji hemî sala ya ferq bîtin û tu keyfxweşiyê dernebe bi red evê şeva hinê de. Belku bila şeveka ihtiyarî bîtin li dev te. Daxwazê Rebbil Alemîn dikem, Rebbil Alemîn hîdayeta me bidetin. Welhamdulillahî Rebbil Alemîn.